Ridwan Nesrî Silêman navê wî yê kot dijwar e, bi dijwar tê naskirin. 34 salan li Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê girtî ma. Ew du bi sedan welatiyên gundê xwe re yê navê Sinciqa Sedûn şa bû, ew ser bi Amûdê ye ew gund, Amûda Rojavayê Kurdistanê, xelkê pêşwazî li wî kirin. Ridwan Nesrî ji sala 1991 an ve li Bakurê Kurdistanê hatibû girtin ji aliyê hêzên Tirkiyê ve. Di 13 Kanûna 2024 an de hatibû berdan, lê ew duh giha mala xwe li gundê Sincaqa Sedûna ser bi Amûdê, vî awayî silavî xelkê xwe kir û xelkê gund jî bi pîr û gêncan ve ew pêşwazî kirin. Ev mero di vê zanebûnê de be û di vêya de yekîtiya xwe çêke, yekîtî wê bi serkeftinê bîne, ji nev re Rojhilata Navîn parçe dibe, dîzan dibe ve eva ya cê miletê Kurd wê cî bigire, vê di vê zanebûnê de bin, serkeftin nêzîk e, azadî nêzîk e, serxwebûn nêzîk e û Ez serkeftinê ji we hemar dixwazim. Spasiyê xwe ji we re pêşkêş dikim. Hevalê ku ji wan re jî ji cem wan jî hatine, pir silavê wan ji we re hene. Ez silavê xwe ji we re pêşkêş dikim. Bejna xwe li gelê pêşiya gelê xwe ditewînim. Ez dîsa we hembêz dikim, di dilê xwe de didim jiyankirin û hetanî ez bimirim ez ê di vê riyê de bimeşim û hetanî ez Bimirim jî ez ê xebatkar û tekoşerekî vê gelî bim, bira şibha ti kesî tune be. Ez cardî spas dikim û ji hatina we de pir kêfxweş dibim û bi xêr ez ji we re dibêjim hûn bi xêr hatine, çavê min in, ser serê min in, ser çavê min in û.